Li nahiya Şîrazê wekû hewlatî dibêjin, qinînê gazê bi 8250 dînara ta ku 9000 dînara tête firotin. Di demekî de ku li seranserê qaza Amediyê bi 7500 ta ku 8000 dînara gaz tête firotin. Û dixwazin ku dîvçûna buhayên sotemeniya bête kirin çunkî di niha de buhayên guncayî ji her tiştekî girîngtir e ji bo gişt hewlatiyan. Heşt û nîvo dikirîn, hemî edeb heft û nîvo ne, ez heke ticarî bîtin ji te heşt û neh û nîvo neha wesitiş vî seherê. Buçî li hemî edeb heft û nîvo ne li vê vê seherê ne. Û gelay tiştî dijî mesela belkî vê qeyranê alemê pê çine bît gelay tiştê xwe kî ev ratiba tişt mişte nînin. Ê ratibekî ne wegirîtin. Ji egerên dê dibêjin behra hikûmî evo tête kargeha got ya kêm bûy. Wextê kêm bît ya ticarî têtin. Ya trombêl li tewzîê wextê em çîne ber deriyê xelkî dibêjin gerokê em heşt rub'eka tewzîê difiroşîn. Berî nike heşt kêm rub'eka bû. Endamekî Lijna Pîşesazî û Sotemeniya li Civata Parêzgeha Duhokê jî derbarê cîwaziya buhayên qinînê gazê dibêje. Me wekû endamên civatê, wekû endamên Lijna Sotemeniyê em dê dîfçûna vî babetî keyn. Lê dibîtin rêya dûr îhtîmala karîgeriyê xwe hebîtin. Qeza Amêdî jî eger em bêjin tenha cihê daxê ye bi rastî tanûke me'meleka gazê me ye hey we Li komelgeha Qediş ev me'mele hene îhtîmale rêka wê bo qeza bo bo senterê nahiya Şêladizê îhtîmale rêk ya dûr bîtin. Ji ber hindê jî ev bîte bîte hokarek ku girantir gaz bête firotin. Em dê dîvçûna vê babetî kêne gel telîmat li goreyî telîmata ev ev gaza hene li wêrê bête firotin çi îşkal nîne. Lê eger bêyî telîmata gaz bête girankirin pêwîst e dîvçûn bête kirin û icraat bêne wergirtin. Li gorî zanyariyan li kargeha dagirtina qinînê gazê bi 6000 dînara dihête dagirtin û li gorapana bi 7500 dînara dihête firotin û gihandina wê bo malên hewlatiyan bi 8000 dînara ye. Lewma jî hewlatiyên nehya Şêladizê dibêjin, Bûçê li Şêladizê gaz bi 8500 ta ku 9000 dînara dihête firotin. Nihat Oremariyên Nartî, nahya Şêladizê.